Belê temaşevan hêja em ê bêtir li ser vê mijarê jî rawestin. Niha bi riya telîfonê Deysem Sîtî rojnamevan ji Ezmîra Tirkiyê bi awayekî zindî li gel min e. Belê birêz dema te baş be. Dem baş mamoste Deysem. Belê diyar e peywendiya me bi Deysem City re hate birîn. Em ê heta ku ew amade bibe em ê anha biçin Almanyayê bi awayekî zindî Tengezar Marînî nivîskar û rojnamevan li gel min e. Belê birêz dema te baş be. Ev dem be ev dem û hemî demê we baş. Spas. Mamoste îro rêkeftina di navbera Yekîtiya Ewropayê û Tirkiyê di derbarî koçberan de kete warê cîbicîkirinê de. Baş e di nerîna te de ev koçberên ku hatin vegerandin ji bo Tirkiyê ji ber ku koçberên neyasayî bûn yan jî sedemê din hebûn? Ew plana ku hatî dan yan jî ew peymana ku di navbera Yekîtiya Ewropa û Tirkiyê de hatî dan di di heyva bihûrî de di adarê de heyva bihûrî de wiha bû ew kesên ku bêna Yûnanê berî yê bîstê heyvê bîstê heyva siya ku bêne Yûnanê ew navegerin lê piştî heyva siya wê vegerin yanî ew kes îlegal in yanî ne ne şer'î ne ew kesê ku nerewa hatine bi şêweyekî nerewa hatine wê wa vegerênin lê bi rastî ev plan bi xwe jî yanî ev vegerandin gelek yê mafê mirova Human Rights Watch UNO yanî Yekîtiya Neteweyan hemiya Rexneyeke mezin lê girtin ji ber berê van penabera wexta ku divegerin em dizanin deh vegeran do 750 kesî vegerane Tirkiyê berê wa ne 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 li cihekî xuyayî ye ne cihekî diyar e wa dixine zindane de danûstandin û têkiliyên digel wa dikin weke kesên ku bi zindane re ji ber vê yekê û binpêkirina mafê penabera ye ew yasaya Cunêfê ya 1051 1955 a pişta 1961ê ku hatiye emzekirin di nav welata de. Ji ber vê yekê ew kesên nerewa ne. Belê mamoste baş e ez dixwazim tu li gel min be em ê anha jî biçin Ezmîra Tirkiyê bi awayekî fermî bi awayekî rastixwe Dêrsim City rojnamevan li gel min e. Belê birêz dema te baş be. Dem baş. Baş e tu li Ezmîrê dimîne penaberên ku îro li gorî rêkeftina Tirkî Ewropî hatin vegerandin ji bo Tirkiyê hejmara wan çend bûn ji çi regeznameyê bûn? Hejmara wan ê ku îro vegeriyan li ser sê gemiya vegeriyan. Sê gemî yek bi temamî 210 heb li gor waliyê Îzmîrê ku daxuya kirin. Di nav wana ke di do jê Sûrî bûn ew jî ji reza xwe xwestibûn xwestibûn vegerin. Ê di jî di sidê mayî jî Bengladeş û Efxan û Pakistan bûn. Belê. Belê mamoste ez dixwazim tu li gel min bijî mê anha biçin cem mêvanê me Tengezar Marînî nivîskar ji Almanyayê. Belê mamoste pirsa min ji bo te ew e gelek çalakvan Tirkiyê tometbar dikin ku Tirkiyê doseya penaberan îstixlal kiriye ji bo ku ew tiştên ku berê ji Yekîtiya Ewropayê dixwest bi dest bixe bi dest nexistibû ana bi dest tîne mîna alîkariya madî her wiha Hilanîna vîza li ser welatiyên Tirkî tu vê yekê çawa dibîne, tu çawa dixwîne? Belê mamoste. Mamoste Tengezar eger tu dengê min dibihîze? Ez dengê te dibihîzim. Baş e, ez ê pirsa xwe careke din ji bo te dubare bikim. Gelek çalakvanên Tirkî Tirkiya tometbar dikin. Ku ewan doseya penaberan îstixlal kiriye. Ji bo ku tiştên ku berê ji Yekîtiya Ewropayê xwestibûn bi dest bixin û bi dest nexistin, anha bi dest tînin. Mîna alîkariya madî, her wiha hilanîna vîza li ser Tirkan, tu vê yekê çawa dibîne, tu vê tometan çawa dibîne? Belê ew pirsa te gelekî cihê xwe de ye. Ew pirs gelekî hatiye guftûgokirin di navbera siyasetmedarên Ewropî û siyasetmedarên derve ve jî bi rastî. Tirkiye wiha kir ku Ewropa nirxên xwe bi xwe ew nirxên demokratîk, nirxên mafên mirovan bi xwe bin pê bike. Rast e Tirkiye 6 milyon euro ji bo penabera wergirtina. Her yek her wiha ku Yekîtiya Ewropa dibêje ev nekevna sindoq yan jî mîzaniyeta Tirkiyê de lê her Tirkiye em dizanin çawa ye bi çi şêweyî ye wê sûdê jê werbigire. Ya di duwa jî meseleta rakirina vîze ya sisî ya jî Recep Tayyip Erdogan ku niha hatiye ber rexneyan gelek rexne lê dibin wekû Paşayekî xwe niha hesêb dike û bi şêweyekî niha welat ber bi tevlîheviyekê de dibe û şerekî de dibe. Ew xwe hûn dizanin ew ew klîpa ku li ser derketî li ser klîpekê ku li vê dê gelekî normal e ku yek laqirgiyên wiha bike ku dinya xira kir siyasetmedar ew anîn. Bi rastî ev gotina te rast e û karîbû vê ji xwe re bi dest bixînê. Baş e mamoste Tengezar dizê her li cem te jî bimînim ez ê wê pirsê ji te bikim. Eger vîza li ser Turkan nehate hilanîn gelo wê Tirkiye vê rêkeftinê binpê bike? Berî demekê jî Tirkiye gef xwaribû eger tiştekî wisa bibe ew ê hewl bide ku vê rêkeftinê binpê bike. Di nerîna te de wê Tirkiye vî karî karibe bike? Tirkiye bi rastî hikûmeta Tirkiyeyê eger ev bê ev hikûmeta Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bê û ew ê dî temam wekû lêstkê şetrencê nerdê şetrencê bin ez bawer dikim Tirkiye wê karibê tiştekî wiha bike ji ber ti norm û ti nirx li ber Tirkiye bi rastî nemane em dizanin hikûmeta Tirkiye bi rengekî ye. Yekîtiya Ewropa jî zanê çi serederiyê digel dike. Yanî hin bên Yekîtiya Ewropa rexne ji aliyê civaka sivîl ve lê dibin eger ku rexne gelek zêde bibin û Erdogan her li ser siyaseta xwe di hundir wê Tirkiya bi xwe de û serederiya wê digel siyaseta derve ku wiha berdewam bike ez bahwer nakim ku vê xalê qebûl bikin lê Tirkiya dema yanî Yekîtiya Ewropa dema ku ev peyman bi Tirkiya re girê daye mebest ji rakirina vîzya ku şêweyên şêweyên Mirovayetî ku ew kesê ku bixwazin herin derkevin bên werin û ew ji bo wê Ez dixwazim tu li gel min bimîne an hamê biçin Ezmîrê cem mêvanê me Deysem City rojnamevan ew jî li gel min e ez dixwazim vê pirsê jê bikim penaberên ku îro hatin vegirandin ji Yûnanê ji bo Tirkiyê helwesta wan çi bû? Kesî nehişt, walî nehişt ku kes wan bibîne. Ji ber ku bi çadira gemiyê wan nake veşartin. Heta nehiştin ku ez medya jî bi gê wan nake. Lê tiştê ku ji fikrê wan xuya bû, ji teserufatê wan nake û vê tu teebî bûn, postiya bûn. Wedeyê wan nake mechûl e bi rastî. Ji ber ku hin dibêjin wan bin kampek li Kirklalelî heye nêzîkî Enqereyê û ji wir wê hekî vegerîn welatê wan nake. Ji bo ê Sûrî, ji ber ê Sûrî bi tevayî herduyê ku vegeranin ê wan bibin kampa Osmaniyê û ji ana Lyonan jî di vê dema pêşiya me de 3000 penaber wê vegerin. Di nav wana kî ê Sûrî, ê Sûrî bi bi gemiya venagerînin, ne bi balonê jî venagerînin. Wan peyara bînin Edenê û ji Edenê dibin kampa Osmaniyê û wedeyê wan çilo jî wê çawa bibe jî kesî nizane. Mechûl yanî. Belê, hikûmeta Tirkiyê her wiha welatiyên Tirkî jî çawa pêşwaziya van penaberan kirin? Ev munezematê sivîl şermezar kirin yanî ku ev ne tiştekî adil e ku tê kirin yanî penaber heme penaber in. Çima hûn li gor dewletê teamulê war dikin mesela ê Sûrî li vir hiştin Ê Bengladeşî û ê Efxanî vegerîn welatê wan nake. Ji ber wî hawî munezematê sivîl ê Tirk şermezar dikin û gelekî jî di cerîdê xwe de jî û di înternet sefhatê xwe înternetê de jî bi tişkî giran şermezar kirin. Belê gelekî spas Deysem City rojnamevan ku li ser hêla telîfonê ji Ezmîrê Turgel min bû. Her wiha gelekî spas ji bo nivîskar û rojnamevan Tengezar Marînî ku biriya Skypeê li Almanyayê Turgel min bû. Gelekî spas.